Bi hatina cejna sersala zayînê, her hata xelkên Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî xelkên Xiristiyan bi serkirîna darên sersalê û xemilandina wan zêde dibe. Liv û tevger li bazarê pir geş û çalak e. Lê tevgera kirînê ne wekî tevgera bazarê ye. Karînên xelkê yên aborî tune ne. Firoşkar dibêjin ku her kesek dixwaze kêfxweşiyê bixe dilê zarokên xwe de. Lê karînên aborî sînordar in û ne her kes dikare dara sersalê bikire. Gelek sal yanî wilo meşakil û mesaîb hatin ser vî wed'ê me wilo. Ji xwe re wilo zînê li malê çêdikin heflakî wilo meselan rojek wilo ji bo bes hemê xwe ji bîr bikin alem. Û bi serahe yanî rojê 400 500 heb tê cem me. Yanî qet'ê bazar dikin ji eslê vî 500 100 heb dikirê yan nakirê. Es'ar zêdeyî taqeta alemê ne. A ji bo wilo. Es'ar gelkî biha ne es'ar. Xelk berê xwe didin dikanan lê vala vedigerin. Welatî dibêjin darên sersalê temenê wan pir giran e. Nemaze kesê fermanber ku temenê darekê dike bêhtir ji mûçeyê wî yê mehan e. Li hêleke din dibêjin ku sala 2020 an salek pir zehmet bû, tev êş û derd bûn ji bilî belavbûna nexweşiya korona. Ji ber wilo hêvî dikin ku sala 2021 ê sala aştî û aramiyê be. Sala 2020 saleke fêlê cî saleke gelekî nehêja bû ser me ve Resul elhemdulillah em jê xilas in. Her salek diçê em bê sala dî belkî înşellah baştir bê lê lilesef kambaxtir bi ser me de tê. Lê tevlî wilo jî hêviyê me hene înşellah ku sala 2021 ê saleke baş bê bi ser me de werê bi ser miletê me de werê û em bi hêvî ne di vê sala nû de Yekîtiya Kurda çê bibê. Bi sedema bilindbûna nirxê dolarê Emerîkî beramberî lîreya Sûrî, hemî xelk nikarin pêdewîstiyên sersala zayînê bikirin. Tenê kesê dewlemend be ew dikare amadekariya sersalê bike. Li hêleke din welatî hêvî dikin ku îsal gule neyên berdan. Ji ber ku salane bi awayekî pir geş gule tên berdan û qurbanî jî çêdibin. Hêzên ewlehiyê jî gerên xwe li hemî bajaran li dar dixin û hêzên xwe xistine amadebaşiyê de ji bo ewlekirina cejna sersala zayînê. Ekrem Salih Kurdistan 24. Qamişlo.